وەکە هەر جەژن ساعتên sibê zû de welatî berê xwe didin mizgeftan û li wê de li mêja cejnê dikin. Paş re serdana mezarên şehîdan û goristanan dikin û li wê de şîraniyê li zaroka belav dikin û cejnê li hevdû pîroz dikin. Em niha vê cejna şehîdê xwe cejna İslamê hemûkî em pîroz dikin di vê roja de rojeke hurmeta her kesê musulman jê re heye. Em dibêjin niha wextê ku insanek li xwe vegerê insanekî musulman li xwe vegerê gereke ji efûkirinê û ji parastina insên û ji xweşiya insên pê ve tiştekî dî nefikirê. Ne bi kuştinê, bi demarê, bi talankirinê, bi koçberiyê. Niha em dibêjin Erdogan bi navê musulmana dibe ez xilafeta musulmantiyê me ronîne ku tehdîda û kuştin û talankirin û wêrankirin di bala wî de nîne. Ema gelê Kurd gelek berxwedanî kiriya û gelek qurbanî danîna heta cejna de ev jî peyameke bi rastî îro hezara insan va goristanê şehîda hazir dibin cejnê pîroz dikin ev jî peyameke ji bo dijminê gelê Kurd hin û girêdana vî miletê hinekî heta kîja erstê girêdanê wan ev şehîdê wan nakêva birêxistina wan nakêva kurdewariya wa va. Welatiyên deverê cejna vê salê pîroz dikin di demekê de ye got gefên dewleta Tirkiyeyê tund bûye ku dest bi êrişeke din bike li ser herêmê. Lewma welatiyên deverê hêvî umîd dikin got aramî û aşîtî li devera wan belav bibe. Hêviyê me ew in hemû kes, hemû welatî, hemû insanê di vî welatî de dijin nedaye Kurd bin. Çi kesê Kurdistanî bê em destê hevdû bigirin em dijî va vê dewletê em dijî wê nake rabin û em her welatê xwe biparêzin. Wek em parast çawa 11,000 şehîd medanîn û 25,000 gazî jî medanîn û me vê welatî parastî heta îro em divê rewşê din û em divê hêviyê de ne em dîsa wî karî berdewam bikin. Ji destpêka krîza Sûriyayê sala 2011 de welatiyên Sûrî bi dilkî sar cejnan pêşwazî dikin. Çimkî gelek wêranî û qurbanî di vî şerê navxweyî de hatiye dayîn û tenê dibêjin cejn maye ya zarokan. Dara berekat, Kurdsat News, Qamişlo.